Ey Xwedayê me, Serwerê me, Rêberê me, ey Xwedayê Serwerê jiyana me, em gazî te dikin û ji te dixwazin tu ciyê şehîdên me, ciyê herî bilind û pîroz bide wan. Ey Xwedayê me, ey Rêberê jiyana me û şervanên me ên birîndar tu bi lez wan derman bike û şervanên yê ku niha li ser erdê şer dikin tu wan bişidîne ey Xudan, bejna wan tije hêza xwe bike de ku Ber gelê Kurd va şer bikin û bi ser kevin. Belê ey Xwedayê me, ey serwerê jiyana me, tu dilê şehîdan, dilê dayîkên şehîda şa bike bi mizgîniya rizgarkirina Kurdistanê. Ji bilî te kesî me tune ye ey Xudan, em hewara xwe bişînin. Vaye em hewara xwe, dengê xwe dişînin esîmanên te. Dengê hewara min bibîse ey Xudan, dilê dayîkên şehîdan û dilê hemî Kurdan şa bike bi mizgîniya rizgarkirina Kurdistanê.